Wextê nûke êk bêt êk bêt bête ber derê dikare kom mekemekî biştê nemaye. Wê gavê dê bûyî bi xwe jî mele dê bişt belkî ev e rast e belkî ev e ya çê bû yani dê wer xelkê ke newêrin derkevin. Vêca em ricayê cihê peywendîdar dikein û siha dihokê dikein taybet yani ew horîkarê vê çendê bin û ser rawestin ev kema me bo çi wile hate ka ev e kê we kir ev e çi ye ev e çawa çê bû. Teqrîben ve saeteke zêde digerim heta dest min ketîn. Yanî pêr pêşembê destê we 1000 û nîva bû. Vê gavê bi tedarî dest dest min ket 5000 e. Em hîvî dikin ji hikûmeta xwe herêmê çares çarekê bikin ser ev e jî bargîraneke ser mirê feqîrî. Ev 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 ji xira erzan tin 1000 û nîva bûn. Vê gavê bi tedarî 5000 dest min ket. Û îhtîmal e yanî gav bo gavê giran bin. Tu egerî bo çi dizanî? Egerî egerî îstixlalek tê dikirin. Yani îstixlal ser mirê feqîrî tê dikirin.